Silav evar baş ev baş hevanlı nûçeyek lezgin heye peşî dixwazim ji wara pêşkêş bikim paşê jî bername me normal didome mîvanê min Yaqub Güneş heye ew ê paşê merebe pêşiya cih bidim vê nûçeya lezgin ka mesele çi ye çi qewmî ye niha mîvanê dewleta Tirkiye hebû sererkanê Libyayê hatibû Tirkiye hevdîtin pêkanî di vegerê de dema ku balafir rabû ji radara wan dabû mesele çi ye dew çi ye ji aliyê dewletan ve hatiye xistin qezaye belaye ez hema vîya ji wara ragihînim Pêwendiya radarê ya bi balafira taybet ya Muhammed Elî El Hadet re qut bû ku ji balafirgeha Esenboğa ya Enqerê radibû. Di balafirê de sererkanê Libyayê El Haddad jî di nav de 5 rêwî hene. Cûreyê balafirê Falcon R piştî rabûnê bi demekî Kurd pêre temamî tekilî hatiye birîn. Aniha jî heta vê saetê kes nizane li ku dirê. Lê li derdora Haymana teqîn çêbû. Du teqîn li ser hev çêbûne ka em nizanin gelo ji ber vê balafirê yan sebebekî din yê van teqînan heye. Gelo kî yan jî kîjan dewlet bûn sedbevê ketina vê balafirê. Gelo balafir ketiye ya wenda ye tenê ji radarê wenda biye ev jî hê nayzanîn. Asmanê Enqerê aniha li firînan hatiye qedexekirin. Balafir ranabin. Her tişt blokê biye. Ka em binêrin Wezîrê Karê Hundir ê dewleta Tirkiye Alî Yerlîk heye çi dibêje? Dibêje İşev saat de 20 dehan de. Yani saat çiye 20 dehan de? Beriya du 3 saatan. Ere balafira kar acurey Falcon 5 ku hejmara duvike ve neh HDF J'ye ji balafirge Esenboğa berbe Tripoli ve barayı ketibu saat tam 25 û du diyan de bi temamî tekilî pêwendî bi balafirê re hat birîn. Yerlîkaya diyar kir ku balafir li derdora navçeya Haymana ya Enqerê daxwaza daketina bi lez kiriye. Aha erê mesele ev e. Gava din ji wara basa Haymana kir xuya mesele ev e. Êdî em sedî sed dizanin ku li derdora Haymana balafir ketiye ji ber ku du teqînên mezin pêk hatibû sevdemî wî nedhat zanîn ana dî em dikarin texmîn bikin ku balafira Libya ya ku ji Enqerê rabiye êdî balafir aydê dewleta Tirkiyeyê balafir aydê Libya û meselekî dine Alî Yerlîkaya ragihand ku sererkanê artêşa Libyayê Muhammed Elî Ahmed El Haddad ew jî di nav de 5 rêwî di balafirê dane ez bawer dikim muretebatin Yerlîkaya da zanîn ku wê raya giştî li ser bûyerên dawiyê werin agadarkirin. Îro hevdîtin çêbibû hevanno Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Şar Güler îro sererkanê Libyayê Muhammed Elî El Haddad pêşwazî kiribû. El Haddad li ser daweta sererkanê Tirkiye Selçuk Bayraktaroğlu çûbû Tirkiye Bayraktaroğlu ew bi merasimekî fermî li sererkanî pêşwazî kiribû. Fotoğrafê wan jî heye di ajansan de lê îcab nake ez wan însana nîşanê we bidim. Hûn zanin dewleta Tirkiye çê wekû dixwaze hakîmiyeta xwe li ser Sûriye çê bike bi aynı away ev demekî dirêj henkî buhara Ereban dest pê kiriye henkî Qedafî ketiye dewleta Tirkiye dixwaze hakîmiyeta xwe li ser Libyayê zêdetir bike. Nal wê derê jî rewş nearame lê hêzên navnetewî destûr nadin. Wekî li Sûriyê li wê derê jî hakîmiyeta dewleta Tirkiye hebe. Hevanno aniha tişta ku ez dixwazim ji wara bêjim binêrin. Ez hema vîya bînim ser ekranê mesele çi ye daw çi ye ji wara bêjim. Vê derê min nivîsandiye balafira dewleta Tirkiye ketiye em nizanin balafir a dewleta Tirkiye ya jî ya Libyayê ji ber vê min got balafira Tirk. Dibe ku a Tirkiye bejîn ya muhîm ew e ku balafira ji Tirkiye rabiye ketiye. Îro em behsa pêvajoyê dikin hevanno. Fuad Kav yek ji rojnamegerên Kurd ê xwedî tecrübe ye di siyasetê de cî wî gelekî girîng e îtibara wî gelekî birind e. Îro li ser hesabê xwe X'ê nivîsek balkêş nivîsandiye dibêje pêvajo wê bixitime. Sebep raporên AKP MHP CHP ne nêrîna wan ya li vê pêvajoyê nêrîna wan ya li doza Kurd hele AKP derketiye dibêje pêvajo tenê bi dawîkirina terorê ye ji ber ku dawa Kurd tune me çareser kiriye. Welhasil di ser rojavara dixwazin meselê nîqaş bikin. Hevanno ez pêşî cih bidim mîvanê xwe bila were em vê meselê hinek nîqaş bikin. Yaqub Güneş bi me re ye. Mamoste Yaqub Güneş tu bi xêr hatî. Navxirê de serçava êvaretê jî bi xêr ya temaşevanan jî. Mala te ava. Gelek spas dikim wextê ku tu tevlî dibî eleqa hevalê me zêde dibe. Hevalê me ji şîrovê tê hez dikin. Rasyonel Mala wan ava be. yani
باشه نها ام پیشی باسا پیواژوی بکن پاشی جی تکیلیاوی به چوینا هیئتا ترکان آل شامی پاشی جی شر کل حلب قومی و اف بر به کدری ودشه جبر کو گریدای هوا نها من قسمه کی بحث کر فواد کاول سر حسابی خوی توییت تشتی کی بالکش نویساندی از بارد کم تجی خواند نها پیواژو حالا حاضر تو وقتی کو اهاج در و ولید نری پیواژو لبر کدریه لبر کنداله یان دره کی اتوبان و که یا آلمانیاده هم زو خوش خوش دمشه کرم که Yani pêvajo bi gotina te li ber kendal bi rastî jî serî da jî yani kesên ku ev pêvajoya hanê da destpêkir hat gava ku destpêkir jî yani kesê ku dewleta Tirk an jî bûyerên berê ji mêjva dinirxîne zanîbû ku an jî texmîn dikir ku ev pêvajo serê xwe nagire ev pêvajo heta dawiyê naçe ji ber çi ji ber ku dewleta Tirkiyê bi dilekî pak bi nêzîkbûnekî baş bi niyetekî çareserî nêzik li meseleyê nebû bi gorî konjektûrê bi gorî şert û mercê dunyayê o du şerê İsraîlê û Hemasê da xwe di telûkeyekî mezin da dît o dît ku Kurd eger ku ev rojhilata navîn bawayekî were guhertin wê Kurd bibe xwedî statûyekî lê got ez ê kîjan hemleya bikim ku vî pêvajoya ku Kurda ber bi dewletbûnê dibe ber bi netewbûnê dibe an jî ber bi statûyê dibe ez çawa bikaribim ku pêşî li vîya bigirim û hinekî bidim eglekirin ku pêvajo bi gorê dilê me em werin merheleyekî an jî em müdaxeleyekî bikin bêguman tişta ku dewleta Tirk bida seknandin an jî pê bida gotin an jî bandora kî li ser Kurda an li ser rêxistinên Kurda pir zêde bû ew jî Rêzda Rojavayê bû dewletê bi Rêzda Rojavayê re bi awakî da stend lê dewletê dîsa yani her çi xwas bi gorî dilê me nebişî dewletê got eger ku ev pêvajoya hanê em dixwazin dewleta me di xeteriyê da ye em çil sal ev şera di navbera hereketên Kurda û dewleta Tirka da jî tê meşandin lê eger ku ev pêvajoya hanê bi vî awayê biçe him gelê Kurd him hereketa Kurd him jî dewleta Türk wê xeteriyekî wê xirabiyekî mezin bibîne bi vê niyetê nêzik bû lê kesên ku ji derva da ji mêjva dîroka dewleta Tirk zanin dewleta Tirk bi tenê yek planekî bi niyetekî baş tevlî nagere soz da bûn qendê ku metnê ku ket destê me an jî tiştê ku dihat li ser dihat qisedan wek Fuad Qav jî bi Rêz Fuad Qav jî dibê nivîsa xwe da dibê diyar dike ku dewlet dibêjin ev eger ku hûn van gavana babêjin mesela hûn bêjin ku em şerên çekdariyê li hemberê dewleta Tirk di seknandin yek dûra em di konsepta şerên sar da hatî avakirin partiya ku hatî avakirin PKK em ji holê radikin xwe fesih dikin dûra jî tişta ku ji bona ewlekariya Tirkiye tehlûke dibînin em wan wargehên xwe yên leşkerî jî vala dikin o meydanê ji dewleta Tirk ya niyeta wan ra dihêle dûra jî hûn eger ku niyeta we ya baş be hûn jî gav bi gav qanûnan biguherîne û em li ser peymanekî dikarin li hev were ji ber ku dema dewleta Tirkiyê bi wext hebû ji konjektûr pir bi lez dimeşiya lê dewleta Tirk ji ber ku wî konjektûrê bînin merheleya ku ew dixwazin gav bi gav mixabin bi Kurda hinek gav daaftin di vî pêvajoya hanê da daxwaziya Kurda belkî tenê avakirina komîsyonê bû ya din jî çûyîna komîsyona İmraliyê bû yani di nava hemû şert û mercên ku di vî pêvajoya da tişta ku pêk hat tenê avakirina komisyonê ji ber ku daxwaza Rêzda Rojavayê bû o çûyîna komisyona ya İmraliyê dûra jî rapor hatin amadekirin
Li med raporên MHP û AKP û CHP da dît ku ji sedî 95 wan di vî raporê da dibe ku pirsgirêka Kurd tune. Tenê pirsgirêka terorê heye û ji xwe ev di salên dawî da hikûmeta ku AKP gavê ku haftî pirsgirêka Kurd ji holê hatî rakirin tenê yasayên ku derheqê kesên ku di sîleh di destan da kesên ku li serê çiya ye serhildane em çawa bikaribin di alî yasayê de hinek tişta biguherînin wan bînin dewleta Tirkiye yani wek em bêjin wek hereketa Şêx Saîd dema ku kesên ku wê demê jî serî hildabûn sala 1928 da kanûnekî derxistin kanûnekî bi taybet derxistin wê demê kesên ku di wê hereketê da şer kiribû an jî li serê çiya bû bawakî hat bi dewletê re bawakî li hev hat wê demê jî mafên Kurda bawakî nas kirin wek şexs wek efwekî şexsî hat qebûl kirin. Îro jî em bi niyeta dewleta Tirkiye de viya pir dibîne lê tenê bi viya jî namîne ji ber ku êdî destketiyên gelê Kurdên ku dervayê Tirkiye jî heye. Em bêjin Rojava. Tirkiye bi viya jî tiştekî din bi gorê min plan dikir. Min demekî berê dewleta Tirk pêvistiya wî bi wextê hebû di bin va hem şara û ekîba wî hazir kir hem di qadê navnetewî da meşruiyetekî day li ser navê wan dîplomasî da meşandin hem jî di alî leşkerî perwerde dawan alî teknîk da alîkarî dawan li bendê bû ku heteşe û hêzên girêdayî heteşê werin merheleyekî di alî leşkerî da bikaribin bi qesedê ra şer bike. Ji bo naviya jî perwerde lazim bû, sîlah lazim bû, lojîstik lazim bû, di qadên navnetewî da jî meşruiyeta şara lazim bû. Tirkiye viya jî pêkanî. Dema ku Tirkiye van hemûyana tiş pêkanî niyeta xwe ya ku herî zelal, herî ew divên demê hanê da baş eşkere anî ziman. Ji ber ku êdî zanin ku di alî leşkerî da, di alî dîplomasiyê da heteşe û qesede di dengeyekî de ye. Berê Kurda, em bêjin berê ku hîna heteşe natûbû iktidarê, Kurda li Saraya Elîzê, li Berlînê, li dervayên welatên Cenevre'yê dîplomasî dimeşand. Dîplomasiya ku Sûriyeyê li ser Kurda va dihat meşandin, Kurd di qadên navnetewî da dîplomasiyekî ji Washingtonê heta Fransayê dîplomasiyekî bêhempa û baş dimeşand. Lê em vî sê mehên dawî, çar mehên dawî em dibînin ku dîplomasiyan ku Kurda heta niha li dervayên welat dihat meşandin du meşrûbûna şaraşûn ra an jî du hewdanê ku dewletên navnetewî qebûlkirina şaraşûn da em dibînin ku dîplomasiya ku li ser navê Kurda di qadên navnetewî da dihat meşandin şûn da lewaz biye, zayıf biye. Em ya berbiçav bînin. Bin va çi tê kirin em nizanin. Em ancak tiştê ku berbiçav dikarin şîrove bikin. Bêguman Kurd di bin va çi dikin çi nakin haye min bi rastî jê tune berê pir dike çapemenî me çapemeniya dünyayê da ya xwe da ya Kurdan da bi rastî jî em qadar dibû û me dixwend. Lê çend mehên dawiyê mixabin em tê nagêjin ku rêberekî qesedê an jî Rojava li Almanyayê, li Fransayê, li Belçikayê, li Parlamentoya Avrupayê an jî li Strasburgê em nabînin ku dîplomasiyekî dimeşand. Berê her mehê hemama 15 carekî an jî mehekî carekî me Salih Müslüm, Rê Salih Müslüm, İlham Ahmed o kesên din me li Strasburgê didît, me li Belçikayê didît, me li parlamentên heremyên Avrupayê da didît, me li salonên dîplomasiyê da didît. Lê çend mehê dawiyê ye mixabin ev dîplomasî bi gorê min hinek kêm biye. Belkî du sedem hebe Kurd ji ber ku vî pêvajoya hanê dayê destpêkirin hin dewleta Tirk bawayekî aciz nebe
وک alternatif şara anji wek alternatif devleteki dernek be peş anji edi ba awayeki li ser vî bengiya hani bi Sûriye re lev hati. Bizan. Lê Tu gotina xwedkerî ji bîr nekî hevan mamoste niha Hesan Atalan ji min pirsekî pirsiye ji ber ku ev di sê roj ez dibêjim kontrola pêvajoyê di destê Kurdan da ye ez dixwazim bersivekî bidimê rast e hevan dewleta Tirkiye çima hîlekarî dike çima xefikan datîne pêşiya Kurdan ji ber ku Kurd bi xwe bawerin pişta wan ji milletê wan rast e ji mafdariya wan baş e yani milletê Kurd kontrola pêvajoyê dema ku xiz destê xwe dewleta Tirk serî li hîlekariyan da ji ber vê yekê bi destûra we min ev nivîsand pêvajo li ber Kendalê Tirkiye bi helwesteke hîlekar nêzê meselê dibe çima ji ber ku pêvajo ket kontrola Kurdan ne Rêzdar Öcalan tavîz da zêdetir ne Qesedê ne Rojavayê Kurdistanê tavîz da tişta ku dewleta Tirkiye dixwest ev sal û du mehe bi dest nexistiye we ji ber vê yekê anha edî dixwaze pêvajoyê bixitîbîne bi şeklekî ama ev nayê manê ku pêvajo ji kontrola me derketiye yani em li ciyê xwe ne me tiştekî wenda nekiriye di wê manê de dibêjim yani pirsa te rast e ciyê xwe da ye lê eger kontrola me da nebiya pêvajo me bida pey pêvajoyê hevalê hêja wê demê dewleta Tirkiye pêvajo xira nedikir kerem ke mamoste yani ejî tevlet edibim yani Kurd hîna bendê pêvajoyê destê xwe da nerevandiye. Ber ku Kurd di heman demê da jî bêguman ev 13 sal li Rojava şerekî bêhempa di alî leşkerî da meşand, alî dîplomasiyê da jî meşand. Kurda dev ji her tiştî berdayê her tişt xilas biye, pêvajo ketiye bin kontrola Tirkiye ancî her teşe meşru biye lê ev Kurdî dibêjin ev hevîrê hanî hîna pir avê dixwe. Hîna her tiştekî xilas nebiye ji ber ku faktorên hîna faktora İsraîlê heye. Yani hîna gotinên dawiyê nehatî gotin. Kurda jî hîna gotina xwe ya dawiyê negotî. Me hema çend roberê me de êrişkirina mehleyên Kurda yê Şêx Mehsûd û Eşrefiyê jî do êriş hat kirin. Me dît ku her teşe hîna di alî leşkerî da hîna di alî dîplomasî da andî meşruiyeta navnetewî da hîna nikare Kurda bi awayekî li Rojava têk bibe an jî qesil bike. Kurd bêguman hîna bendê pêvajoyê bendê Rojava di destê Kurdayê da ye. Ez dixwazim bi vî awayê behsa yek tiştekî bikim. Do di Washington Postê da nivîsekî hat weşandin hat belakirin. Bi rastî jî pir nivîsekî balkêş bû jî. Mesela em bêjin serokên yan jî lîderên ji Durûziya Hikmet el Hicrî planekî ji Sûriyê heta Iraqê bona avakirina dewleta Durûziya planekî pêşkêşî dewletekî Ewropayî kirî. Ya din jî di wê nivîsê da dîsa dibêje Kurda tu carê dev ji Durûziya berneda ji bona perwerdeya leşkerî ya Durûziya ji bona rêxistinê wanên leşkerî ya Durûziya hem alî aborî da hem alî leşkerî da gelek derfet daye. Kurd bêguman alternatîvê Kurda hey wan nayê manî ku Kurd bê alternatîv e Kurd dikare eger ku şer geş bibe an jî hinek niyetên herkesî gava derkeve holê Kurda çawa destpêka Rojava da ew firsendê ku dîrokî ketin destê wan bi karanîn bi ser ketin di serobiniyekî da dîsa ji pêvajoya serobinî da jî hêza herî bi qewet hêza herî xwedî perspektîv hêza herî xwedî stratejî dîsa Kurd e ji ber ku meşruiyetekî Kurda jî diqada navnetewî da heye. Meriv pêvajoyê bi Bakur an jî bi gotinên Bakur ra tê gotin meriv bi wir ve gava kirî de belkî zayıf tê dîtin belkî têra xwe îzahat nake lê meriv Kurda li Rojava wek aktorekî navnetewî jî bibîne. Yani ev pêvajoyê ez bi wê aliyê de tevlî te dibim. Ya din jî niyetine em behs em di qala rojhilata navîn dikin. Kîjan şîrovekarên herî mezin bijî, çixwe stratejîst bijî, çixwe rojhilata navîn najî bike, şîroveyên herî baş bile emrê wî çend saete yani. Ji ber ku bûyer qewimandin pir bi lez diqewime
o tişta ku tu saateki dibe saateki de şunda dibe ku vala jî derkeve lê meriv li fotoğrafên esasî dema mezhebike Kurd hîna ser hemdê xwe ne Kurd di cihê xwe de ne xwedî perspektîvin xwedî stratejî ye wî aliyê de ji gere meriv hêviyê xwe neşkenîne ji ber ku em ji vêya serî set bawerin ev pêlên ku tê sala di set sala bîst û yekemîn da bêguman Kurd dibe xwedî statû lê belkî bi zehmet ve belkî dem bi dem em lewas jî bibin dem bi dem zayıf jî bibin lê dawiya dawîla ev karwana wê bi bawakî bimeşe yani ev meriv gere ji vêya bawer bike Bi destûra te ez paragrafekî nivîsa dengê min li min ve digere ez bartim li cem te ye deqekî temam çêbû deqekî bi destûra we ez hema nivîsa Fuad Kav paragrafa dawî ya nivîsa Fuad Kav bixwînim ka hûn ê bibînin mesele çi ye binêre dibêje hîn xirabtir ew e nêzîkatiya ku dikare pêvajoyê xirabtir bike ew e li gorî senaryoya dewleta Tirkî hêzên gerîla yên ku wê çekê xwe dayînin werin teslîm bibin ew ê werin girtin dûre li gorî qanûnekî efî ew werin berdan bi van hemiyan vegirê dayî herî kêm sedî nodê kesên ku wê siyaseta demokratîk bikin wê bihatina siyaseta demokratîk bikirana wê ji siyasetê dûr werin xistin ev kes wê bi salan di jiyana civakî ya normal da di rewşekê ji sûç yani dûr werin girtin yani tenê di hepsa malê de werin girtin yan ew pêşî bi salan da hepsê de bibînin paşê ew werin efû kirin bi salan ew dervey siyasetê werin hiştin ev kes wê bi salan di jiyana civakî ya normal de di rewşekê ji sûç bêpar wê werin girtin tenê wê demê ew ê karibin ancak bi salan dûr et tevlê siyasetê bibin ew jî bi şert yani çarçoveyekî pir teng de dikarin tevlê siyasetê bibin dibe belê ev nêzîkatiya hikûmeta hey û ya dewletê îddia dike ku ev çareseriyekê ji bo pirsgirêka Kurd e binêrin baş e armanca wan hem tasfiyekirina tepûşîna rastîn ya heyî ye hem jî dûrxistina kadroyên ku wê di pêşarojê de civaka demokratîk ava bikirana ev divê eşkere dehfikekî ye divê kesên ku dixwazin vê dehfikê dayînin pêşiya Kurdan baş bizanibin ku ev nêzîkatî wê pêvajoyê pêş nexe tam berova jî ew ê bibe sedema pirsgirêkên pir mezintir bi îtîmalekî mezin ev plana weke dehfikê wê li ser Kurdan were ferskirin demên pêşiya me de lê dema ku Partiya Karkerên Kurdistanê yan jî tevgera Kurd vê yekê qebûl neke pêvajo ew ê bixetime were sabote kirin ew ê çi bibêjin ew ê derkevin bibêjin binêrin ên ku vê pêvajoyê dixebtimînin ev ê li serê çi yene çima ji ber ku nehatine teslîm nebûne yani dibe aynen meseleya dolma bahçe îtimalekî zêde heye ku ew ê peymana dehê adarê ya Rojavayê Kurdistanê jî weke bahane bikarbînin weke hincet ji ber ku AKP di eslê xwe de Rojavayê Kurdistanê ji xwe re kiriye hedef di rastiyê de ew Rojavayê Kurdistanê ji bo xwe ji Bakurê Kurdistanê xetertir tehlikelitir dibînin bi kurtasî mantık hişmendiyek heye naxwaze bi encamê şerekî 5 salî re rûbirû bimînin naxwazin rastiyê bibînin ev mantık ev hişmendiye ku wê pêvajoyê xirab bike wê pêvajoyê têk bibe dibêje Fuad Kav kerem kêm mamoste na bi rastî jî di alî niyeta dewleta Tirk da Kurd xwedî tecrübe ye hem ji dîroka xwe zanin hem ji nod û sisiya virda müzakereyên ku PKK bi dewleta Tirkiyeyê rakirî lê ev pêvajo hanê meriv hanê ev destpêka hanê Kurd îja di peyamên xwe da tu tiştekî daxwaz nekir li hemberî viyan jî bîle dewleta Tirk niyeta xwe baş eşkere kir yani dibe hûn qet tiştekî nexwazin jî li Tirkiyeyê lê hûn li ku dera dunê dibin bila bibin hûn gava ku statûyekî bixwazin bibin xwedî statû hûn erdnîgariya xwe bi rêva bibin hûn li pêşiya me astengin em tu carê ji wêra müşahede nakin Tirkiye ji wêya divê warê da pir eşkere ye mesela em bêjin di navbera Qesedê û Heteşê da ev çend heftê dawiyê an jî vî heftê dawiyê gelek peyam çû hat Qesedê ji bona ku peymana dehê adarê were cî
raporeki, anji nivîsekî, peyamekî pêşkêşê heteşê kir, Rêvebriya Şamê kir. İhtimala mezin ku tişta ku qesedê û heteşe bi hevra dida distend an jî münaqeşe dikir. Bi gorê daxwaza dewleta Tirkiyeyê nebû. Bi lez Hakan Fidan, Şeyh İbrahim Kalın û Yaşar Güler wek ekîbekî müdaxeleyên van hevdîtina kir. Ev müdaxele ne tenê müdaxeleya qesedê bû bi gorê min, heman demê de müdaxeleya ku şara jî bû. Yani a hükümeta Şamê ya derborê an ji veguhezî jî bû. Çima ji ber ku şara jî di alî mantık da her çiqwar cihadîst be her çiqwas di navbera qesedê û heteşê da jî xûn rijiya bijî lê ji ber şert û mercên ku tê da dijî ji naskirina mafên Kurdar ra bi awayekî vekiriye, hinek tişta da vekiriye. Lê Tirkiye ji vîara jî müsaade nake. Yani Tirkiye dibe na bi çawa dibe bila bibe gere di Sûriya nû da, di dewleta nû da mafên Kurda yên rewa neyê naskirin. Kurd erdnîgariya xwe tu carî gere bi rêva nebe, statû ji bona Kurda tu nebe. Kurd bikaribe di alî çandî da, kulturûyê da, di belediya da bikaribe xwe îfade bike, têra wan bes e. Lê wek federasyon, wek xweserî, wek otonom em ji vî re razî nine. Me ev di ku da dît, mesela dema Hakan Fidan daxuyanî dida, gotinê wî hîna neqediya bû, mikrofona wî hat qutkirin û anonsekî hat kirin, got ev daxuyaniya çapemeniyê xilas bû û Hakan Fidan gotina xwe ji nîvî da birî û dawî li evê kir. Dawî li daxuyaniya çapemeniyê kir. Dûra Balkêş rast e. ev pir balkêş. Ya din jî dûra çawa kir, Hakan Fidan wan dema ji Şamê derket, yan jî hîna li Şamê bûn. Çeteyên girêdayê dewleta Tirkiye yên ku di alî lojîstîk da, alî pere da, alî meaş da heta nihat hatibû xwedîkirin, lê xwedî derketibûn, ji nişkava êrişên mehleyên Helebê yên Kurda kir. Eşrefiye û Şeyh Mesûd. Divra da bi gorê min Tirkiye bi du denga, bi du aliya da dimeşe. Bi awayekî ji şara ra mesajekî dide şara, mesajekî dide Kurda jî. Ji şara ra dibe eger ku tu bi gorê tu ney serxeta me, tu hinek tişta bi gorê me tev negere, ez di welatê te de aloziyekî din derbixim, çeteyên ku girêdayê min dikarim li hemberê te jî bikar bînim. Ya din jî ji Kurdar ra em zanin ku dawiya vî sala hanê wê peymana dehê adarê bawayekî were pêkanîn, dem her diçekin dime, Tirkiye dixwaze di alî leşkerî da li hinek perçeyên Kurdistanê destkeftiyekî nû bi dest bixe û bazara xwe ya li ser şera û li ser Kurda hinek din destê xwe zem bike. Mamoste em li dengî godarkin deqekî. Ayın yeni yılın ilk haftalarından itibaren belki Sayın Trump'ın deklarasyonuyla hemen başlaması. Tabii ki yönetimin Filistinlerden müteşekkil bir yapıya devredilmesi şu anda birinci öncelikli bir konu. ووقتهم الذي أعطوه لنا نعلن انتهاء المؤتمر الصحفي. Basın toplantısının sona erdiğini belirtmek isterim. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanlara. Aştara. Yani serkeftin avan evet. Yani bêguman yani ev tişta ku hani em bêjin wek qezayekî teknîkî nine. Na. Min bi zanebûn û bi plan jî hatî kirin ji ber ku ew jî acisin. Eger ku hete şev ya baş zanin. Yani eger ku tesîra Tirkiye hinek din li ser hikûmeta Şamê li sem şara zêde be wê tesîra İsraîlê ya li Sûriyeyê jî zêdetir bibe.
Ji ber ku li Sûriyeyê Türkiye û İsrail di navbera rekabetê de ye devleta Türkiye şar alîkariya şara dike lê şara jî dixwaze şerên nakokên nava wî û İsraîlê bawayekî hinek din sihêl bibin di qadê navnetewî de hinek din xwe bigire garantiyê were salemkirin ku welatê xwe ji nû ve ava bike. Lê müdaxaleya Türkiye dibe serdemên xirafkirina Sûriyê. Mesela pir tiştekî balkêş qewimî dibî nava vê hefteyê de ew meseleya ku di navbera Sûriye û İsraîl de girên Golanê ev go Trump ku ez min van girên ku Golanê min da İsraîlê. Ne dengê Türkiye derket, ne daxuyaniyekî da, ne go malê bavê te tu ji filan cihê digirin filan didin filan kesê, ne jî dengê şara derket. Mesela İsrail îro dîsa daxuyaniyekî da go em milimetrekî jî ji Sûriyeyê gavşûnda nabêjin. Netanyahu îro daxuyaniyekî din da li Yunanistanê hem bi serokê Komarê Yunanistanê ra hem bi dewleta Rûma ra ya Qibrîsê ra hevdîtinekî dît. Go ew kesên ku sed sala borî da an jî du sed saliyên borî da li welatê me xwedî împarator bûn dixwazin împaratoriya xwe ji nû da bibe avakirin. Lê bira bizanibû ku ew dewr û derman çû êdî tu gel ji wî ra müsaade nake. Rê esas bi rastî ji rê pêşiya Tirka bi her awayî ji dunyayê da parîkî hatî girtin. Yani ev diyar e. Lê dünya xirab bibijî Türkiye perçeyekî axa Kurdistanê razî nine ku Kurd bi rê ve bibe an jî bibe xwedî statû. Ji ber vîya yani Kurd jî bê alternatîf nene. Madem ki Türkiye bi vî awayê apasa niyet xiraf tev digere, bi gorê min du vê pêvajoya hanê ra an jî du hinek konjektûrê dunya ra Kurd jî gere bi awayekî eşkere alternatîfên xwe eşkere bikin, bê statûbûnê qet'iyen razî nebe û di qadên navnetewî de dîplomasiya statûbûnê bawakî eşkere û bidin meşandin û mafê xwe yên xweza erdîgariya xwe bikaribe bi rêva bibe. Aniha daxuyaniyekî ji Amerîkayê hatî. Hevan do ezana nûçeya lezgîn ji were bixwîne Amerîkayê di derbarê şerê li Helebê de êrişa li ser her du taxên Kurdan daxuyaniyekî daye ez hema ji were bêjim ev jî mühîm e daxuyaniya wan. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê li ser şer û pevçûnên li taxên Kurdan yên Helebê ên di navbera çete û asayîşa Kurdan de daxuyaniyekî daye bangê aliyan dike dibêje aram bin da zanîn ku nûnerê taybetî Amerîkayê Tom Barak niha ji bo diyalogê li wê derê ye wezîfa wî erka wî ye sereke ev e dibe hûn goh bidin wî. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê teqez kir ku divê tundiya li herêmê acîlen were rawestandin û her du alî jî vegerin ser peymana ku meha adarê yani dehê adarê de hatiye îmzêkirin. Di daxuyaniya wezaretê de hate xwestin ku aktorên li qadê divê êdî li dijî hevû du şer nekin. Neyne provokasyonê. Em pêşketinê li Helebê ji nêz ve dişopînin. Em bangê hemû aliyan dikin yani her du aliyan jî yan jî her sî aliyan êdî kî dibe bila bibe aram bin alawziyê zêdetir gur nekin. Tom Barak ji bo vê yekê li wê derê ye. Ew niha karê xwe didomîne diyalog bi her du aliya ra jî heye. Washingtonê piştrast kir ku Barak rola hêsankirina hevdîtinê di navbera her du aliyan de hê jî didomîne dibêje Wezareta Karê Derve ya Amerîka. Hevan do ez aniha ji were binêrin ez ji were nivîsa Fuad Kav bixwînim gelekî balkêş e heta ku kek Yaqûb Cardin hat ji xwe niha zû tê. Gelo pêvajo rawestiya dipirse Fuad Kav. Ne rastê ku merov bibêje ku bi tevahî pêvajo rawestiya ye lêbelê ne rastê ku merov bibêje ku ew ê bê astengiyên ciddî jî berdewam bike. Divê were gotin ku xetera rawestandinê niha pir mezin e. Heta îro eger pêvajo nesekinî be ev ji ber helbesta Birêz Abdullah Öcalan û hasasiyeta rêxistina wî ye ya li ser mijarê. Öcalan û rêxistina wî bi berpirsyarî tevgeriyane heta niha hemî erkê xwe jî wezîfê xwe di derbarê pêvajoyê de anîne cih. Pêvajoya ku bi deklarasyona 27 Sibatê dest pê kiriye ji hêla Öcalan ve bi fedakariyekê mezin hasasiyetekê bilind berdewam kiriye heta niha di vê çarçovê de qonaxa yekem heta îro bi rêk û pêk bê bûyer hatiye meşandin. Qonaxa duyemîn
ew qonaxek ku dewlet divê gavan bavêje. Ango divê dewlet êdî tiştê ku hewce dike bike. Axaftin, nîqaş, daxuyaniyên heyeta İmraliyê jî tev li ser vê bingehêne. Nivîsên İmraliyê yên ku ji raya giştî re hatin eşkerekirin jî ev yek bi zelalî nîşandan. Gelo çi qewmê, çima pêvajo li ber xitimînê ye? Bi raya me dewletê gava pêwîst heta niha navêtiye. Xuya ye ew ê di pêşerojê de jî navêje. Ji ber ku li gorî zihniyeta desthilat û hikûmetê pirsgirêka Kurd tune ye. Tiştê ku heye tenê pirsgirêka terorê ye. Her sî partiyên sereke piraniya kadroyên wan vê nizîkatiyê dipejirînin wisa tevdigerin. Li gorî aynî zihniyetî PKK têk çûye. Öcalan tiştekî din nemaye ku bike. Ji ber vê yekê em çi qas tawîzan bistînin ew qas çêtir e. Mantıqa wan, zihniyeta wan ev e. Keke xwe tu hatî? Ez hatim dengê te ana gelek baş e. Mala te ava temam e. Yani ez dibêjim çima nivîsa Fuad Kav mühim e. Min xwend min hinek firsend bû ji nebûna te. Mamoste tu şîrovê xwe ciyê mayî bidomîne. Niha em tev dizanin ku di serê dewleta Tirkiyeyê de ji Bakurê Kurdistanê zêdetir Rojava hebû. Ama kir nekir ji Öcalan gotinekî jî bi dest nexist derbarê Rojava da. Îro hêjî ez di wê qenaetê de me ku hakîmiyet di destê Kurdan de ye. Kurd li ciyê xwe ne bihêzin dewleta Tirkiyê pêvajo xirab bike jî gelo Kurd çi wenda dikin? Ya rast min dixwest tişta ji te bipirsim ev e. Mesela îro dewleta Tirkiye rabe bibêje mîna Dolmabahçe ez pêvajo mêvajoyê nas nakim Kurd dîsa hainî kirin pêvajo xirab kirin teslîm nebûn çünkü me pêşî li hev kiribû ku teslîm bibin nehatin teslîm nebûn em pêvajoyê xirab dikin. Wextê xirab be em çi wenda dikin? Heta niha di sal û du mehan de me çi wenda kiriye em ê çi wenda bikin ya jî me çi bi dest xistiye eger pêvajo îro bi dawî be. Ya pêvajo îro bi dawî bi gorê min eger ku pêvajo îro bi dawî bijî em Kurd ji vir şûnda pir zêde wendayiyê me tune em tiştekî wenda nakin. Bi gorê min em hinek din destê me xurt dibe. Ji ber ku carekî din ev pêvajo ji hêla dewleta Tirkiyeyê da were xirafkirin hem de alî Kurda da hem de qadê navnetewî da her kes digihê ji qenaetekî ku tişta ku êdî Kurd bike nemaye. Ji bo re li hev hatinê tişta ku Kurd êdî bike nemaye. Ji ber ku em zanin ev hereketa ku 40 sal 50 sal li hemberê dewleta Tirk şer dike bê şert û merc bê daxwaz bi gorê dilê Kurda jî nebe bi gorê dilê Kurda jî nebe her çi qars Kurd dibî warê da hêvîşkestî bijî bê şert û merc hemû sîlihên xwe li hemberê dewleta Tirkiyeyê danî xwe fesih kirin wargehên ku heta niha diparastin bi rastî jî ket destê dewleta Tirk lê li hemberê viya Kurd Rojava da bû hêviyekî mezin çêbû. Yani Kurd li Rojava bû xwedî hêviyekî mezin. Niha ji vir şûne em bêjin ev pêvajo bawekî dewleta Tirkiye wek baxçeya Dolmabahçeyê bêje ku min pêvajo xirab kir. Wê çawa bibe? Yek êdî meşruiyeta dewleta Tirk di qadê navnetewî de namîne. Yani Türkiye êdî nikare di ser navê terorê an jî li ser bihaneya ku Kurd terör îlan bike dîplomasiyê bimeşîne dewletên Ewropayî NATOyê carekî din bidî îqnakirin ku bikaribe alîkarî ji wan bixwaze li hemberê Kurda şer bike. Ev yek. Ya din bi gorê min Kurd êdî talebê xwe yên netewî dewletbûnê, statûbûnê bêtirs bêxifar bi awayekî eşkere dikare bîne ziman. Kurd ji bî saetê şûn de dikare viya bêje ku tişta ku heta niha me dikir em dikar me dixwast em wek cînar wek gelan di nava welatekî da di nava yek dewletekî da jî bi aşitî bi hev re bijîn lê we firsend neda me. Madem ki hûn me wek me qebûl nake hûn ji mafê me yên rewa mafê me yên rewa jî nadime em wek cînar xwedî dewlet xwedî statû ji vir şûn de dikarin bi we re bijîn. Tişta ku Kurda neceribandî ev e. Ji ber ku Kurda heta niha ji bona ku ji dewleta Tirk re bi hev were her tiş ceriband.
Yani demokrasi ceriband, parlamento ceriband, belediye ceriband, hilbijartin ceriband, hatta di daxuyaniya 27 Şubat'ı da tüm nexwastina mafekî jî ceriband. Lê ji vir şunda eger ku ev pêvajoya xira bibe bêguman tesîra rojava jî tê guhertin. Edî Kurdaş ber ku rojava zaroka Kurdan ya her çar aliyên perçeyên Kurdistanê ya herî biçûk e. Yani delaliya Kurdistanê her Kurdekî li ku dera dönê dibe bila bibe rojava wek ronahiya çavê xwe diparêze. Ji kîjan rêxistinê dibe bila bibe, ji kîjan partiyê dibe bila bibe, ji kîjan olê dibe bila bibe. Em zanin ku hemû pêkhateyên civaka Kurd rojava wek ronahiya çavê xwe diparêze. Ji ber ku ev 100 sala borî da me bi rastî jî ev statû wî gengeşiya dunê da me her tiştê xwe wenda kir. Ew wî têrê nekir em di hemû alîn her çar dewletan da bawayekî di çerxa pişaftinê ra jî derbas bû. Lê di 100 sala vî dawiya vî 100 salê di destpêka 100 sala 21 da Kurd piçûk bijî bi gorî dilê me nebijî gihîşt statûyekî o di qada navnetewî da jî hat naskirin. Kurd xewna Ahmedê Xaneya ku 400 sal berê xeyal dikir wek xewn ji me re dihat belkî cara ewil e Kurd êdî hêdî ber bi pêkhatina wî xewnê diçe. Perçeyên başûr bawekî xwedî statû ye. Eger ku rojava jî bawekî bibe xwedî statû were naskirin ev pêvajo bi gorê min biqede naskirina rojavaya ya statûbûnê di qadê navnetewî de hinek tin hêsantir dibe. Ji ber ku dî dunya jî fehm dike ku Kurd heta nebe xwedî statû di rojhilata navîn da dewletê din jî bi awayekî din pêra nakeve têkirî. Ev kipşe mesela em mînax bidin ya dewleta Tirk bi rastî jî bi ehmeqtiya xwe apasa dijberiya Kurda dikin. Mesela îro dîsa nivîsekî di T24'de da bi balonxaneyên Amerîkî berê Iraqê re hatibû kirin bi rastî bala wî dikişîne digo dema ku Talibanî ewil hatin Amerîkayê rokî dûna jî Kenan Evren hat. Digo Kenan Evren got hûn çima bi terorîstan re hevdîtina pêktinin an jî karê çi terorîstan li vê dera heye. Dibe me dîsa bi gorê xwe planekî meşan lê dawê da Kurd li Iraqê bû xwedî federasyon. Dibe peki ez vê pirsa hanê bipirsim ji dewleta Tirk ez vê pirsa dipirsim di rojhilata navîn da yên derdorê we da anha dostê we herî baş kî ye? Ana ticareta ku herî zêde hûn bi kî radikin? Başûrê Kurdistanê radikin. Peki madem ki tişta ku hatî ceribandî o li ber çav e hûn çima heman tiştî bi rojava re nakin? Ji ber ku dijminiya Kurdaya ku li hemberê we tune. Yani Türkiye ji biya alî mentalitê de alî hişmendîtiyê de bi rastî ji biya re hazir ne amade ne nabijî. Ji ber ku hebûna xwe ya fikrî hebûna xwe ya fîzîkî li ser tunebûna Kurda ava kiriye. Kurd erê divî pêvajoya hene de gelek hêvîşke gerem er eşkere bêje. Gelek hêvîşkestî bû di alî duskur da di alî teorî da tiştê ku Kurda ne de eciband bi rastî jî gelek tiş hat qisedan. Lê Kurd jî yek tiştekî bawer bû. Pêla 122 pêla ku tê o ev zanebûna Kurda, politizîbûna Kurda o hişmendîtiya Kurda êdî bê statûyê tu carê qebûl nake. Yani Kurd di nava Tirkiyeyê her çiqas demokrasî biparêze jî her çiqas wekeviyê jî biparêze lê di hiş û qelbê her Kurdekî da welatekî serbixwe û azad jî heye meriv diya jî eşkere bike. Ev pêvajo xirab bi ew hîsa ku heta niha Kurda bawayekî hesasiyetên levhatinê bawayekî hesasiyetên dewleta Tirk nedanîşti bi ziman ji vir şûnda ew hesetê xwe yên ku azadbûnê wê bê xifar bê şik bêguman bîne ziman. Tam li ser vê mijarê doh me nûçeyek pavre kir rêberê Durziyan dibêje em serxwebûna xwe dixwazin îlan bikin. Li ser vê mijarê daxuyaniya İsraîlê heye
hinek balkêşe heta niha nîqaş da hate kirin ka gelo İsraîl li pişt durziyane dixwaze durzî dewletekî serbixwe ava bikin. Niha derketiye dibêje li gorî nûçiya di Washington Postê berpirsekî İsraîlê eşkere kir ku helwesta wan ya li hemberî civaka durzî ya li Swêdayê bi baldarî hatiye hesab kirin. Armanca me ne avakirina dewletekî serbixwe ya durziyane. Dibe em bi zimanekî vekirî bibêjim. Şert û mercê me îmkanê me dest nade. Em li Sûriyê dewletekî nû ava bikin. Di navbera me de 7 kilometre heye, mesafeyekî dirêj heye. Em nikarin çek û sîlah bidin destê hêzên wekaletê. Em li wê derê hêzeke wekaletê ava bikin ji bo parastina wan. Dibe bila durzî li gorî xwe, li gorî îmkanê xwe di nava çarçova Sûriyê de îmkanekî bibînin. Dibe ji me ew qas. Me nan daye wan, av daye wan, me çek û sîlah ji wan re şandiye, me ew parastina heta niha. Ama ji bo avakirina dewletê em nikarin. Em nikarin xwe bidin pişt vê armancê. Wisa ye jî. Yani tabii meriv yani devlet avakırın o devam kırın avi devleti beguman pırtıştaki hesan ne? Merivle diroka Druzya mezet, kanjil demografiya Druzya mezet ki erdnigariya ku Druzi teda dijin ev şert û merci devlet bûne û serxwebûnê bi rastî jî tune. Mesela em ya jî dikarin bêjin eşkalî eşkere de bêjin. Mesela Rojava jî bi tena serê xwe dewletekî serbixwe hem de alî demografiyê da hem de alî erdnigariyê da nikarin dewletekî serbixwe tena bi serê xwe ava bik û wek serbixwe bikar bi bijî. Şert û mercî wî jî tune em ya jî baş dizanin. Ancak Kurdên perçên dina ku eger ku bigêjin azadiya xwe wê demê şert û mercên dewletbûnê çê dibe. Ev tiştekî tune. Lê van navê manê ku ev heqê duruziya tune. An jî heqê gelê dina tune. Hinek carna daxwazên me re şert û merc kava li hev nat. Meriv ya bi gorê daxwazê xwe idealîst tev digerin ya jî bi gorî şert û mercên ku heyî realîst tev digerin. Hani eğer gotina ku İsrail dibe İsrail wek realist tev diger, reel tev diger. Lê ji bona ku dengeyekî di Sûriyeyê de were çêkirin em dibînin ku heta niha İsrailê bi awayekî gelek alîkarî da duruziyan ji ber ku li ser erdnigariyekî piçûk pir dewletî bi xwe re evekî jî tîne yani problema jî tîne. Ev tiştekî tîne. Lê ji bona ku ama Kurd bi awayekî din ya meriv nikarin daxwazê Kurda û Duruziya bi awayekî bi hev re bidin qiyaskirin. Ji ber ku bi hev re nayên qiyaskirin. Kurd 10,000 sal xwedî welatî wî hatî perçekirin. Lê em di dîrokê da qendê ku ez zanim me heta niha li ser erdnigariyekî dewletekî Duruziya nedît. Lê dibe ku Duruzî jî di hemû di welatê xwe de di erdnigariya xwe da bi awayekî azad xwedî mafê xwe bikaribe bijî yani ev tiştekî dinin. Lê eger ku bikaribe dewleta xwe ava bike jî meriv ancak dibin alî kar. Ji ber ku em di welatên Ewropayî dibînin dewletên 300,000 nüfusê wan jî heye. 5,000 nüfusê wan jî heye xwedî dewletin. Şert û merc bi gorî şert û merc kifşe dike daxwazên mirov ne. Di derbarê balafira ketî de agahiyekê nû heye deqeya dawî ez bi were parve bikim. Piştî ku tekîliya radarê ya bi balafira taybet ya Muhammed Elî El Haddad re qut bû li gundê Kesîk Kavakê ê navçeya Haymanayê li Enqerê perçên balafirê hatin dîtin. Sererkanê giştî Artêşa Lîbyayê Muhammed El Haddad jî di navde 5 kes mirin tespît bû. Wezîrê Karê Navxweyî Dewleta Tirkiye Alî Yerlîkaya da zanîn ku cendirmeya xwe gihandine bermayiyên balafirê ji balafirgeha Esenboğa ya Enqerê ber bi Trablusê ve radibû. Di balafirê de Sererkanê Artêşa Lîbyayê Muhammed El Haddad jî di navde 5 kes tê de hebûn. Hemî jî mirin e. Cureyê balafirê ji xwe tê zanîn Falcon Ere. Wekî din çi agahiyekî nû heye tê de yani hatibû ji bo hevdîtinê. Wekî din agahiyekî nû tune tê da. Ya tabii naveroka hevdîtinê çi ye li ser çi esasî hatibû hevdîtinê meriv nizane lê em dibînin ku dewleta Tirkiye ji bona konseptekî nû ya di rojhilata navîn da di hewdanekî da ye. Di hewdanekî da ye. Ya din jî nûçeya ku vî hefta ket çapemeniya Tirkiye me dît ku li pirên ciyên Tirkiye
gelek İHA'in ku bê kontrola Türkiye nava Türkiye'de hat dittin yani. Nizki 4-5 İHA'yı ku bê kontrol ji ku derê de hatî ne diyar li Türkiye hat dittin. Ev demin dawiye di basına Türkiye'de jî gelek hat nîqaş kirin ve sînorê me ev îhanaş ku tên çima ev bê navnîşane an jî nayê tedbîs kirin. Tabii bu yer nizanım, ne kadar ev bir tişteki spekülasyon. Le xuya yok Türkiye ci xeyren ne yani kesin ku desti xwe bidin Türkiye bawa ki xeyreş xwe nabine yani. Ez eri rast ez bilim bira temaşevanan Rusya dınava mehki de çar keşti yani gemiyen devlete Türkiye ruhand. İroji keştiye ki lehıstin dve keştiye de run hebu rune gule berberoj heya ze çit ayçiçek ya awici Ukrayna dani mesela ev seri xwe felakete devleta Türkiye nikare helberina rum bike zeyt ha nava welatê xwe millet ji birçiyan dimire diçe ji welatekî nava şer da zeyt dikare rûn dikare tîne Rusya lê xiz ji ber ku Rusya perê xwe dixwaze tonkî perê Rusya heye li cem dewleta Tirkiye problemê wan heye heta me hesibatê mühlet daye Tirkiye perê min dîp bide nadî ez ê dest dayînim ser fabrikeyên te êl Rusyayê. Ya xêr ji wî yani tabii mesele Rusya Türkiye ne ku tenê em bêjin S-400 hebû meseleyên Ukrayna hebe xêr ji wî jî ew Akkuyu nükleer santral hebû yani Rusyayê bi tona perel wê derê rejant ber Türkiye di konseptekî da tevdigeriya her diçû berî xwe bi Rusya dikir bu wan ji gelek peymanên ticarî jî da imze kirin lê du şerê HTŞ êrişa Şamê şûn da ji ber ku Amerîka an ji welatên dîzaynker ji Tirkiye re müsaade da ku yani ji HTŞ re müsaade da ku were wê derê bi şertekî Türkiye ji vir şûn da ew konsepta ku berê bi Rusya re dimeşan edî ku tu gere biryara xwe bide tu madem ki endamên NATO'ye o tu ya bi gorî şert û mercên NATO'yên bi îtîfaka NATO re têkiliyê xwe dûz dike berê xwe dide vî aliya anjî ew heta ew polîtîkaya ku heta niha we di dengeyê de dimeşan konsepta ku em dimeşin ji biyara zirare hûn gerek qirara xwe bidin û dema hat xuya kirin ku Tirkiye vî warê da qirar da û ev jî hêrsa Rusyayê bi wayekî mezin kir yani. Ya ev zayıf dike ji ber ku Tirkiye berê yani ji wî valayan siyasetê jeopolitîkê siyasetekî denge dimeşand. Dema Amerika bi gorî daxwaza wî tevne geriya wek têkiliyan Rusya û Çînê wî îtîfaka din ev Avrasya fikra Avrasya li hemberî Amerîkayê wek tehdît û şantaj bikardanî dema navbera wî û Rusya jî xirab dibû îja li hemberî Amerîkayê viya wek şantaj bikardanî ji xwe dewleta Tirk pirastî jî ji destpêkê heta niha jî wek şantaj devletekî şantajkar yani devletekî bi esas hatî ava kirin li ser esasên dewletbûnê tev digerin ne me di evê da jî dît yani di wî meseleya Eşrefiyê û Şeyx Mehsûdê da jî me dît tiştê ku bi gorî wan naqewime him dikare bi dostê xwe şantajiyê bikin dikare bi dijminê xwe re jî wek şantajkar tev gere yani. Ev jî dîmenên di nava artêşa Sûriyê ne ev dîmen ez vê nivîsê rakim ewsa deng tuneye normal e ji ber ku ne ku me vekîlê deng bixwe tuneye yani ev însanên di nava artêşa Sûriyê pir bi rehetî dikarin propagandaya Daişê bikin bibêjin em li vê derê ne em di nav da ne ev komekiye di kontrola dewleta Tirkiye'de ye. Evê entegreyên artêşa Sûriyê bûne ewin. İhtimala mezin. Yani bi fikirin ku ji qesedê re dixwazin biçin tevlê wan bibin li keleke hev mil bidin milê hev li hember Daişê tê bikoşin bi hev re. Armanc ew e yani. Normal tekoşîna li hember Daişê ev e.
İşe çok. Yani esas herkes her tiştî zane. Yani istihbaratı devletayı, dünyayı, Amerika'yı, İngiltere, İsrail, Türkiye, devletin ku xwedî istihbarat naveru her teşe jî başsane, armanca wan jî başsane, işi ew zihniyeta ku işi da nav her teşe da jî başsane. Lê herkes bi gorî berjewendiyê xwe, bi gorî qeweta xwe, bi gorî keysa xwe tev digere. Bi gorî keysa xwe tev digere. Ji ber wî ne ku nayzanîn. Herkes ya baş dizanı, lê herkes hesabekî wê. Ben bi gorî hesabê xwe tev digere. Heta do şara li İdlibê teröristekî û 10 milyon dolar ew dabûn. Yani ji serî wî ra ödül danîbûn, xelab danîbûn. O di şevekî da anîn ji İdlibê anîn li Şamê kir Reîsê Cumhur. Devlet bê plan tev nagerin. Bi gorî min jî ev plan yani şara wek demekî dirêj li ser vî welatê li ser li Şamê namîne. Yani bawayekî gava ku hat xerçkirin şûn da bendê wî jî tê kişandin bi gorî xwe cardin ji nû wa dîzaynekî tê kirin yani. Yani hemû mesele bi gorî min ev hatina şara yani kontrolkirina radikala Sünni ya İslamê du êrişkirina Îranê, du mesela Îranê wê hinkî din pozisyona wî zelal dibe yani. Ev ana wek dengeyekî li hemberî Îranê tê xwedîkirin an jî tê dest wek xwedî lê derdikevin. Lê du dengeya Îranê şûn da ev pozisyona herkesî bi gorî min diguhere. Yani ev min berê jî ku ev hevîrîna pir avê dixwe. Ev mesele rojhilatên navîn da Kurd ev meseleyekî herî piçûk e yani. Rast e. Mamoste hata me tijî bû mala te ava. Mala te jî ava bû. Lê beriya ez dixwazim tiştekî bêjim. Kerem ke. Temaşevanê hêja ji kerema xwe ra ji kanalê ra bibin abone û kanalê mezin bikin. Bi rastî jî li Bakur Bedran bi tena serê xwe wek kanalekî Kurdistanî û Kurdî dixebite ev emegekî pîroz e mala te jî ava bû. Ez ne tenê me hevalên mîna te hene mala te ava her hebî em bi hev re hene. Hevan o xatirê we silav rêz dem baş. Hûn bibin abone eger heta dawiya me em hejmara xwe bikin 30,000 pir baş dibe serkeftinekî ye. Hindik ma. Çend hevalê dijî bu abone tamam e. Em sala xwe bi 30,000 aboneyê bi dawî dikin. Xelata serê salê bi. Ne bejî tişna ve ya. Hevalên ve pir xweş e. Tu zanî pir xweş e. Vê derê em sohbetekî Kurdî dikin bi hevalên xwe temaşevanê xwe re. Hem jî ew bi xwe peyaman bi Kurdî dinivîsînin. Weke ji mehên destpêkê zêdetir bûye nivîsandina bi Kurdî. Baş e. Xatirê te silav rêz. Gelek spas ya teşekkür.